Dick Paul, ekter û derhênerê sînemayî yê Emerîkî yê bi nav û deng, çi cara li ser hizra wî nebû, dê rojekê filmekê berhem înît û bîte nefret, jiyana wî û 90 ekterên dî dê bi dumahêk înît. Demsala 1956 ê ye. Derhênerê bi nav û dengê Emerîkî Dick Paul biryarê det filmekê mêjûyî li dor jiyana împaratorê Mexolî yê mezin Cengîz Xanî berhem bînît. Navê wî kire Dagîrker. Paulî bû rolê serekî her du ekterên mezin John Wayne û Susan Hayward hilbijartin ku li salên pênciyan nav û dengiyeke mezin li Emerîka hebû. Û bi wênekirina filmî wî biyabana mezina devera Sant George li wîlayeta Utah ya Emerîkî hilbijart ku kêmtirî 220 kîlometran ya dûr bû ji bingehê Nîvada yê leşkerî. Li wî demî bingehê Nîvada mijûlî taqîkirineka etomî bû bi navê Upshot Nossel. Paul yê agehdar bû li ser wê çendê, lê hikûmetê ew ji silametiya wê deverê piştrast kir. Lewra bê dûdilî karê wênekirinê bû filmî hate destpêkirin. Bû demê heyvekê karê wênekirinê bû filmî hate kirin û mezaxtiyên wî gihiştine 6 milyon dolara. Û di heman sal da li holên sînemayê hate nîşandan. Belê filmî serkeftin neyîna, bû babetê tiranepêkirinê ji laya rexnegiran ve, wekî xirabtirîn çîrok, dayalog û ekterî. Bîneran jî holên sînemayê bi cih hêlan û wisa Dagîrker bû xudanên nasnavê xirabtirîn film di dîroka Hollywoodê de. Heta vê re babetî asayî ye, karesata mezin piştî hingî dest pê kir. Piştî bûrîna çend heyva li ser berhemînana evî filmî, ekterên pişikdar hest bi êşana di nava leşê xwe de kir. Gelek pê neçû, 91 kesan ji ekterên serekî û koma karkirinê ya filmî zanî ku ew tûşî penceşêrê bûyne. Ev e jî ji bilî bi sedan kesên bi rolên lawekî pişikdarî di filmî de kirîn ku pitiriya wan hindokên sor bûn û di nava datayan de nehatîne hejmartin. Derhênerê filmî êkem kes bû tûşî penceşêrê bûy û bi wê egerê giyanê xwe ji dest da. Paşan ektera serekî Susan Hayward tûşî penceşêra sîha bû û li sala 1975ê jiyana xwe ji dest da. Her wisa ekterê serekî John Wayne jî tûşî du curên penceşêrê bû, ew jî penceşêra sîhan û gedeyî li sala 1979ê giyanê xwe ji dest da. Paşan ekterê Meksîkî Pedro Armendáriz tûşî penceşêrê bû. Armendáriz piştî babetê tûşbûna xwe bi wê nexweşiya kujek zanî, her di wê salê de dumahî bi jiyana xwe înan. Li sala 1991ê jî dumahîk tûş bû ji koma karî bi egerê penceşêrê jiyana xwe ji dest da. Ne bi tenê ekterên filmî, belku ew ên li wî demî seredana cihê wênegirtinê jî kirîn tûşî penceşêrê bûn. Ji wan Michael Wayne, birayê biçûk yê John Wayne tûşî penceşêra pîstî bû û bi wî egerî jiyana xwe ji dest da. Kurê ektera serekî Susan Haywardê jî ku li demê wênekirinê li gel wê bû, tûşî penceşêra devî bû. Berhemhênerê filmî piştî van rûydanan hest bi guneheka mezin kir û xwe bi berpirsê tûşbûna van hemî kesan bi vê nexweşiya kujek zanî û tûşî xemokiyê bû. Lewma hemî kopiyên filmî bi bihayê 12 milyon dolaran kirîn û bû demê 17 salan helgirtin û red kir bihête nimayîşkirin.